Digel serhildana Buhara Ereban li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîka li 2010ê, bi milyonan xelk ji warên xwe reviyan û qesta jiyaneka nû û bi selamet kir. Lêkoler îdia dikin ku belge hene ew nakokî û şer û pêla penaberan girêdayî guherîna hewa û jîngehê herêmê bû. Raya Muterrak ji Zankoya East Angel yek ji nivîskarên wê lêkolînê ye. Ew dibêje, Eger vegerî egerên şerê Sûrî, tu yê bibînî ku peywendiya rast û xwe hebû bi kêmavî û hişkatiyê ve. Xelkê dît ku ew neşên berhemên çandinê bi dest bêxin. Ew destpêka mişextbûnê bû ji gundan berev bajarên qerebalix. Û jêderên jiyanê li bajaran kêm bûn. Vêna girjî peyda kir. Xelkê şer ji bo bidestxistina dahateka kêm kir û serbarê rewşeka wesa nakokiya nijadî jî hebû. Lêkoleran zanyariyên daxwazkirina penaberiyê û mirina ji sedemên şeran bikar înan. Wan encamên wê têkelî nimûneyek matematîk kir ji zanyariyan sebaret hişkatî û nebarîna baranan û serhejmêriya xelkê bajaran digel jiyana demokrasî û cudahiyên nijadî. Werin em bibînîn ka çawa jîngeh karîgeriyê dikit ser şeran. Dema texmîn bi dest me ket em bi kar bînîn bo diyarkirina pêngava di pê re. Gelo welatên şer tê de diqewimin ji ber jîngehê ne pitir penaber jê reviyane? Ew lêkoler piştrast dikin ku guhertina jîngehê hemû deman û li hemû cihan karîgeriyê nake ser penaberiyê belku pitir li welatên astê demokrasiyet lê vebiriye. Encamên lêkolînê taybet bûn bi welatên Rojava Asya û li demekî taybet bûn. Lê lêkoler hîvî dikin pirsa karîgeriya jîngehê li ser penaberiyê li ser astê nêvneteweyî bikeve miştûmirê.